Dembaş guhdarên delal vara Perxudres podcast'e. Ez Ömer Faruk Baran ji vê podcastê mektûbeka guhdarge radigeyînim. Vê saetê, vê deqê hûn li ku bin, bi wê mektûbê bi we re me. Ez û xalê min û xalojna min bi hev re li ber maseyekî hesînî li ser kursiyên textî rûniştine li baxçeyekî ez bûme xerîbê wî êdî. Nayloneka bi gulên sor hatiye neqişandin li ser maseyê. Gulan dijmêrim. Heft gulên sor û çarde pelên şîn. Findek jî heye li ser masê. Qedehên çay û tebaxên şîrînayî hene. Şîrînayiya ku min ji Diyarbekir aniye. Siya qedehan gulên sor reş dike. Xalê min û xalojna min bi min re li ser zewacê diaqifin. Li gor min ew jî meseleyeka reş e. Klasîkê gotina wan dibêjin tenêtî ji bo Xwedê ye. Lazim e ku meriv bizewicin û zarokan çêkin. Dura dibêjin nesîbekî baş bibîne. Dê û bavê te ji te re nabêjin lê diqeherin. Tenê nabe. Eger yek hebe li ba te dema nexweşketî şorbeyekê dide te. Dixwazim bêjim ez û tenêtiya min em halxweşin bi hev re. Lê zanim ew fêm nakin. Ez jî bi gotina klasîk dibêjim nesîb xalo, nesîb xalojin. Xwedê çi gotiye ev e. Xalojna min dibêje însan dikare nesîbê xwe çêke. Tu niyet bîne ew ê çêbe. Tu ji zewacê ditirsî. Li çavên wê dinêrim û dibêjim ez ji zewacê natirsim. Niha zewacê nafikirim û naxwazim ser vê meseleyê biaxivim. Xalê min li xalojna min dinêre û tiliya xwe dibe ber devê xwe wek wê hemşîreya dixwaze kes dengê xwe neke. Bêdengiyek dest pê dike. Xalê min radibe ku here razê. Xalojna min jî qedehan û tebaxan radike. Radibe xalojna min û ji min radibêje zêde nemîne li vir. Tu yê dîn bibî. Darî û bêdengî mirovan dîn dikin. Gulên sor ji reşbûna siyê xelas dibin. Ez jî ji meseleya zewacê. Xweşa darên guzê û tuyê guhên min sermest dikin. Libek tuya reş tik dikeve ser masê. Tu bûye nesîbê min. Gava wê dixwim xeyal dikim ew li ba min e di vê germa havînê de û em bi lêvên tu xwarine hevdû maç dikin. Wek ku ne tarî ne bêdengî libek tu min dîn dike. Dixwazim stranekê vekim lê Vodafone pir xerab dikişîne li vir. Li şîîr û müzîkên hatine qeydkirin dinêrim. Evên min bo rojên bê înternet qeydkirine. Yekê vedikim. İsmet Özel, bir Yusuf masalı, 1. bab. Şivekarın çıktığıdır. Şair dibêje, ok değerse bir kuşun ancak kalbine değer. Bunu bilmeyecek ne var? Tîra di vê şîîrê de li civîkê dikeve, keça mina wê ti carî neyê vê dinyaya şaş dîne ber çavên min. Zanim, wek keça min, wê ew jî neyê ti carî. Tenê libek tuya reş tê û min dîn dike di tariya şevê de. Nesîb.